ڕۆژنامە واشنگتن پۆستی ئەمریکی بەڵاو کردیە و بریارە سبە سێشەمە دۆناڵد ترامپ سەرۆکی ئەمریکا چاوەنیە سەپاندنە سزایان بەسەر تورکیا دەژبەرک و موشکی S-400 ژێ رووسیا کریە سîناتۆرên کۆماری بە خوێندی کۆشکە سپیکردنە ڕۆژنامەیە ناوهاتی ناڤڕۆکە نامەیە بەڵاو کردیە و ترامپ ji بۆ سîناتۆرên کۆماری شاندیە تێدا نوویسیە و بابەتە سەرەکە گوتوبێژیان وێ چاوەنیە سەپاندنە سزایان بێ بەسەر تورکیادا ji ber ku Tirkiya bibêk û guh bide NATO mûşekên berebaniya S-400 ji Rûsya kiriye. Piştî ku Tirkiya heşt karwanên mûşekên berebaniya S-400 ji Rûsya wergirtin, Donald Trump du lêdwanên cuda di vê derbarê de dan û diyayekê de got ku tinyasa wan ji bo sizadana Tirkiye nîne û di lêdwana dua de jî got ku hûn ê bibînin em ê çawa Tirkiye siza bidin. Her dê vê derbarê de çend sînatorekî Amerîkiyên ser bi Partiya Komarî û Demokratî ve jî proje yasayek ji bo çawaniya sepandina sizayan bi ser Tirkiye de amade kirine. Tê xuyakirin ku proje yasa wê roja sêşemê radestî Donald Trump werêkirin. Di proje yasaya sînatorên Amerîkî de hatiye ku kirîna mûşekê berebaniya S-400 ji Rûsya ji aliyê Tirkiye ve asayîşa netewîya Amerîka xistiya metirsiyê de lewma divê Tirkiye bi tûntirîn şêwe werê sizadan. Her wiha di proje yasayê de hatiye ku pêwîst e çavek bi endambûna Tirkiye de werê xişandin wekû endamê hemîşeyê NATO. Her wiha di proje yasayê de behsa wê çendê jî tê kirin ku Rûsya destêwirdan di çendîn hilbijartinên welatan de kiriye. Bo nimûne li Venezuela pêştevaniya mod rêdî kiriye û matirsî bo ser demokratiyê li cîhanê durist kiriye. Lewma ev çend nayê qebûlkirin û her wiha firotina mûşekên berebaniya S-400 bo Tirkiya jî ji aliyê Rûsya ve nayê qebûlkirin. Weke hatiye ragihandin ku siba sêşemê Donald Trump serokê Amerîka wê dawên biryar derbarê sepandina sizayan bi ser Tirkiye de bistînê bi taybetî piştî ku helwesta sînatoran yên ser bi partiya xwe ve werbigirê.